Margirî çend rojek e xwe bo cejna ji dayikbûna Hezretê Mesîh û Kirîsmês amade diket. Ew ê sercem pêtiviyên cejnê amade kirîne. Hemî tişte min ê çêkirî. Bi xwedê goştî min ê kirî, kede min ê çêkirî, tofke min ê kirî, xanê min ê lêkdayî, şecer min ê şecerê Kurdistanê ye. Min ê danayê. Ev e yek ji malên Krîstiyan e li gundekê Mesîhî Nisşîn ser bi qeza Sêmêlê ve. Ey rawe şitan tê re. Yê mutexeleqa û raw keşxere. Ev sale cêwaztir li sala çûyî Krîstiyan amadekariyan bo cejnê dikin. Par şer bû. Yanî ne wek ev sala ye. Ev sala baştir e ji sala dî. Ev sala te hezrêt me ser Christmas gelek baştir in. Û eyda me înşallah bi deh rojê dimayîn. Bi xêr û silamet ekeke biborît. Fayîz 15 salan li Emrîka cejn gêrayne û pênc sal ye vegeriyaye Başûrê Kurdistanê. Kartêkirina şerê daiş Pitir li wî hatiye kirin. Belê ewî umêdên baş li paşeroja Kurdistanê hene. Ev saleke ev mişkile hemî bi serê me hatîn, serê Kurdistanê hatî û rastî me gelek tişt hazir nekirîne wekî berê. Bes înşallah Salek dî dê baştir bî ji ev sale. Hêvî dikem ji xelkê xwe, ji mesîhiyêt xwe, ji birayêt me yêt bisilman, ji hemî kesa ji êzidiya bimînin, neçin, îşala dê xweştir lê hêtin. Nêzîkî nîv milyon Krîstiyan li Başûrê Kurdistanê hene. Ji ber nêzîkiya parêzgeha Duhokê bo parêzgeha Neynawa, piraniya wan a li Duhokê akincî ne. Ev e nimûneya bi dehan malên diyên Krîstiyan e li sinûrê parêzgeha Duhokê ku bi vî rengî hêşta çend roj jî mayne xwe amade dikin bo cejna ji dayikbûna Hezretê Mesîh. Her wekî ew dibêjin, rast e hêşta şerê DAIŞ berdewam e lê îsal baştir li sala çûyî amadekarî hatîne kirin. Nasir Elî Rûdaw, Gundê Sêcê.